Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve'l akibetu lil muttaqin. Ve la udvane illa ala'z zalimin. Ve's-salatu ve's-selamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelî temaşevanên hêja û guhdarên ezîz, bi bernameyeke nû dîs em li pêşberî we ne. Di tefsîra Sûrê Fecr de em li ayeta 50 em mabûn, înşallah îro ayetê mayîn em ê tefsîra wan bikin û em ê sûrê xwe biqedînin îzna xwe de. Euzu billahi mineşşeytanirracîm, Bismillahirrahmanirrahim. فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد. Wê rojê tu kes nikare mîna ezabê Xwedê ezab bide. Tu kes nikare mîna qeyda ku Xwedê qeyd dike qeyd bike. Di van her du ayetê han de Rabbê Alemê behsa roja qiyametê dike. Ku roja qiyametê ew ezabê ku Rabbê Alemê dide însana ew girêdayîna ku wan girê dide ti kesek nikare wê bike. Rabbê Alemê ewan însanê ku li dinyayê em bêjin înkarî dikirin, zulm û teadeyî dikirin, wê rojê li wê dinya dî li axretê ti kesek nikare ji ber ezabê wî bifilte. Li dinyayê însan em bêjin bi bertîla û ji te re bêje bi nasa û bi vî û bi wî xwe ji xwe ji em bêjin ji hinek ceza xwe xilas kirin, ji cirma xwe xilas dikirin bi bertîla. Lê belê li axretê ti bertîl nayên qebûlkirin. Wê rojê Rabbê Alemê wek girtina wî ku însana digire, wan girê dide, wan ezab dide, kesek nikare vê nekê bike. Ev ayet hanekê la yu'ezzibu ezabehu ehad ve la yuthiqu wethaqehu ehad yanî yu'ezzebu jî hatiye xwendin, yuthequ jî hatiye xwendin, bi vê qiraeta han jî hatiye xwendin yanî bi bîna meçhûl jî hatiye xwendin. Êdî wê roja qiyametê Rabbê Alemê ji ber ku adil e, edalet hukm dike, wê roja qiyametê de ti kesek nikare bireve û her kesekî jî muqabilê ku li dinyayê çi emel kiriye, Rabbê Alemê bi wî emelê bi wan re muamele dike. Rabbê Alemê çawa ku kirina zulmê li îbadê xwe heram kiriye, qedexe kiriye, her wekî zulm li xwe jî ku haşa ew bike li xwe jî heram kiriye. Ku Rabbê Alemê ji xwe di Qur'ana pîroz de jî gotiye, وَمَا ظَلَمَهُمُ اللّٰهُ وَلَٰكِنْ أَنْفُسَهُمْ يَظْلِمُونَ. Rabbê Alemê bêje, Rabbê Alemê li wan zulm nekiriye, Xweda li wan zulm nekiriye, ew bi xwe bi xwe zulm xwe kirine, serdemî wan emelê ku kirine. Dîsa di ayeteke dî de Rabbê Alemê di Qur'ana pîroz de Sûrê Enfal ayeta 51 de gotiye, ذَٰلِكَ بِمَا قَدَّمَتْ أَيْدِيكُمْ وَأَنَّ اللّٰهَ لَيْسَ بِظَلَّامٍ لِلْعَبِيدِ. Ev nakê ew mayê ku we destê xwe pêşe xwe şandiye ev ew in, Rabbê Alemê li îbadê xwe li ebdê xwe zulmê nake. Êdî di Qur'ana pîroz de di gelek ciya de Rabbê Alemê behsa rengê ezabê roja qiyametê kiriye ku ka ew ê çi ezab bike, wisa di nava Qur'anê de hatiye, wisa sûra û ayete de hatiye belakirin ku Rabbê Alemê ew ê çawa ezabê bide însana. Yek ji wan ayeta jî ev ayetê han in ku Rabbê Alemê behsa ezabdayînê kiriye. Êdî di ayetê dî de jî, di ayetê sûrê dî de jî Rabbê Alemê ji te re bêjim behsa wan ezabê ku li însana dike, di gelek ayet û sûra de Rabbê Alemê behsa wê nakê kiriye. Êdî piştî vê nakê gelê temaşevanê ji guhdarên ezîz, heta vê ayet han Rabbê Alemê ewan însanê ku em bêjin neqenc in û Rabbê Alemê ji wan re em bêjin qasid şandin, pêxember şandin, ji wan re gotin, êdî ji te re bêjim hişê xwe nedane serê xwe, digel vê jî îsyanî kirin, digel vê jî ji rê deketin, Rabbê Alemê behsa wan kir. Êdî piştî vê nakê Rabbê Alemê. Ji me re behsa qismê dî bike. Yani ewan însanê ku digotin yeqûlu ya leytenî qeddemtu li heyatî digotin ya digotin xwe ya Rabbî ka careke dî me bişêne dinyayê em ê tiştine em ê emelê qenc bikin emelê xerab bikin lê belê ev bîran we enna lehum zîkra we enna lehu zîkra yani ev bîranîn ji naha ji wanekê re feyde neda Rabbê alem behsa wan kir û ew ê behsa ezabdayîna wanekê kir van ayetê ku vêga me xwendî. Îca vêga jî Rebbê Alemê ew ê behsa ewan însanê ku ji wan razî ye wa dixe cenneta xwe de û peznê wan dide, Rebbê Alemê ew ê behsa wan ji me re bike. Ew ê bibêje Rebbê Alemê dibêje, ayeta 27 de, Estaizu billah, Ya eyyetuhen nefsul mutmeinne, Hey nefsa bi bawer û ewle, nefsa piştrast û hedinî, yanî ey ew Rebba ew nefsa ku îtmîinan bûye, ji te re bêjim ew nefsa bi bawer, ew nefsa ku em bêjin emîn bûye, piştrast bûye, Rebbê alemê behsa wê nefsê dike. Îca nefs çi ye? Nefs însan bi xwe ye. Yanî tê Rebbê Alemê dema ku di Qur'ana pîroz de dibêje kullu nefsîn zaiqetul mewt, temamê nefsa ew ê mirinê te'm bikin. Di vê ayeta han de jî Rebbê Alemê nefs yanî şûna însan de bi kar aniye. Êdî nefs însan bi xwe ye. Ew ê ew ey ew însanê ku ey xwedî wê nefsa ku wê însanê ku em bêjin yanî yanî gihîşte îtmînanê ey ew însan. Ey ew xwediyê wê wê nefsa mutmeîn e. Dî malûm e yanî ev mutmeînbûn, mutmeînbûn ku di vê ayeta haneke de gotiye mutmeîn, ev mutmeîntî çi ye? Yanî malûm e însan ku dema mutmeîn dibe însan huzûr dibe, em bêjin wisa bi ewlehî dibe, însan natirse. Ji te re bêjim ji ber çi jî? Ji ber ku ew însan yanî fikara ti ti neqencîkî, ti ezabkî nake. Îdî mutmeîntî çawa çêdibe? Nefsa mutmeîn kî ye? Nefsa mutmeîn, mutmeîntî gelê temaşevan hêja yanî alimê Îslamê gotine bi du çişta însan mutmeîn dibe. Yanî însan emîn dibe. Emîn dibe. Însan mutmeîn mana ku emîn dibe. Yanî heta ev Ubeyê kurê Kab heye Xweda jê razî be. Îja mushefeke wî heye dema ku zemanê pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam de ku pêxemberê me çi ayetê ku em bêjin hatiye û wî ji xwe re nivîsandiye. Ji xwe re nivîsandiye. Îca dibêjine mushefa Ubeyê kurê Ka'b. Ew jî mushefa ji xwe re nivîsandine. Di mushefa wî de ev ayeta han wiha derbas dibe. Ya eyyetuhen nefsul aminetul mutmeinne. Aminetul mutmeinne, Ey ew nefsa ku bi yeqîn û bi huzûr çije bûye û ji te re bêjim di nava ewletiyê de, emîntiyê de ey ew nefs. Di vir de jî mana yanî amîne yanî ku emîn bûye, emîn bûye. Tabî ev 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 gaziya han milyaket ji dostê Xweda re dibêjin. Îdî yanî ew ê çawa însan bigihîje îtmînanê, ew ê çawa însan bigihîje sukûnê? Îtmînan û sukûn li gor ayetê Quranê ku em fêm dikin bi du şiklî çêdibe, bi du rengî çêdibe. Yek jê go go bi zikrê Xweda bi Quranê însan digihîje îtmînanê ku Rebbê Alem gotî Ela bi zikrîllahî tatmeinnul qulûb gotiye Şiyar bibin û ew ê qelbê însana bi zikrê Xweda mutmeîn dibe. Û dîsa di ayeteke dî de Rebbê Alemê gotiye, Mu'min ew kes in ku dema ku em bêjin ayetê Xweda têne xwendin dilê wan direere û dema ku ayetê Xweda têne xwendin ji te re bê dema ku navê Xweda tê zikirkirin Qelbê wan direere, dema ku ayetê Xweda têne xwendin, qelbê û îmana wan zêde dibe. Îdî vê jî gotine, yani ez ji vê re digotin ayetê metlû, yani ya ayetê ku însan dixwîne ku ayetê Quranê ne. Ê di duwan jî ayetê meşhûd in. Ayetê meşhûd çi ye? Ew ayetê ku însan bi çavê xwe dibîne. Malûm e di kaînatê de hemû çişt ayetê Xweda in. Yani ayetê Xweda li her cî hene. Tav û heyv û roj û asîman, dar û devî û behr, teyr û nebat ev tevek ayetê Xweda ne. Te dît ev mînaka wênakê weke vê ye ku Rebbê Alemê di Qur'ana pîroz de dibêje, Estaizu billah derheqê Îbrahîm ala nebîna we aleyhîsselam de gotiye, Ve îz qale Îbrahîmu Rabbî erînî keyfe tuhyîl mewta. Dibê Îbrahîm aleyhîsselam rojekê dibê ya Rabbî dibê ka ji min re şanê min bide ya Rabbî tu çawa miriya sax dikî? Qale, ku Rebbê Alemê bersiva Îbrahîm aleyhîsselam da, ku Ewelem tu'mîn? Ku ey Îbrahîm qey tu bawer nakî? Qale, bi Îbrahîm aleyhîsselam got, Bela, ya Rebbî ez bawer dikim, welakîn, lê belê, liyetme'inne qelbî, ji bo xatirê ku qelbê min mutmeîn bibe. Hac vê jî tê fehmê ku însan dema bi çava dibîne, qelbê însana mutmeîn dibe. Îdî evan ayetê meşhûd go çav dibîne, malûm e çav ew pencera, şibaka, bedena însan e ku însan derve pê dibîne ew e. Tevî ev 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 aletek heye, keştiyeke heye ya binê behrê, gemiya binê behrê dibêje denîzaltı cêre. Malûm e cam mamê wê tune, şibakê wê tune ne. Wisa ev dibêjin teleskopeke çi ye, Derdixin bi wê dervê xwe dibînin, nava behrê, dervê behrê dibînin. Eger ew tune be nikarin cîkê bibînin yanî. Îdî însan jî bi van çava kaînatê dibîne. Îca dîtina ayetê Xwedayê ê semawat û erzî tevvek, ew nake jî qelbê însana digihîjine îtmînanê. Tedî carna însan ev resm hene, resmê ku însan bi destê xwe çêdikin, ev ressam hene ku çêdikin. Têrî malûm e ku însan lê dimeyzenin, tê dibêjin ya ev însanê hemû van ewka çawa xîz kiriye, xweş kiriye, çi portreyeke wisa bêkêmasî û mukemmel e. Em bêjin ev yanî rismê em bêjin dara, deviya, em bêjin kaînatê, şînayiyê çiqas xweş e. Yanî jê teecûb min însan. Lê belê ew neke temamê rismê dinyayê yek ji wan neke bêhn jê nayê. Mesela çiçeka çê dikin bêhna çiçekê jê nayê. Em bêjin teyra çê dikin em bêjin yanî ew ka teyra em bêjin nafir em bêjin ne zindî ne. Lê belê ê ku sinetkarê îlahî ku ew sinet bi xwe çê kirine ku eslê wan neke li ber çavê me ye em hîç wan neke em şaş namînin ku Rebbê Alemê ev çawa çê kirine. Ha dema ku însan van ayetê han binêre qelbê însana jî mutmeîn dibe. Îdî dema ku însan qelbê wî mutmeîn dibe, di qelbê wî de şubhe û guman namîne, îmana wî zêde dibe. Îdî tu te'deyî û eziyet wî nekê, ji riya wî nekê, em bêjin nayîne xwarê, ji dawa wî nekê nayîne xwarê, jê re tirs namîne, xewf namîne. Ha ewan însanê ku dilê wî safî û mutmeîn bû, îca Rebbê alemê ew ê wî nekê bixe cenneta xwe de înşellah. Îdî ev xîtaba hanekê jî ku Rebbê alemê got ku ya eyetuhen nefsul mutmeînne yanî gazî însana kir Rebbê alemê. Pêre pêre wisa dîrek bê ew ku em bêjin ku ya eyetuhen nefsul mutmeînne xîtabê însana re kir. Malûm e ev xîtaba han jî ku Rebbê alemê qedir dide însana. Tê carna em bêjin milûkê milûkê bajarekî em bêjin ku here di wê bajarê de yek şexsê ku di wî bajarê dijî here mala wî pê re xeber bide wî bi xwe muxatab ji xwe re însan dibêje ya milûkê bajar çûye mala felankeso. Çiqas em bêjin ji bo wî şerefeke mezin e, qedrekî mezin e. Îdî Rebbê Alemê di vir de xîtab însana re dike. Ev jî qedrekî mezin dide însana. Çawa ku Rebbê Alemê bi Mûsa ala nebîna û aleyhîsselam re xeber da, wehya wî nake pê re xeber serê çiyayê Tûr Sînayê de ku wî ji xwe re kire muxatab. Çawa qedr û qîmetek dayê de Ji ber ku pêxemberê di vî şeklî bi we re neştexiliye, yanî ev nake qedrê wî bilind dike, qedrê Mûsa Nebî aleyhîsselam bilind dike, her wiha ev ayet ahan jî qedrê însan bilind dike, gelî temaşevan nehêja guhdarin ezîz. Îdî Rebbê Alem bêje ey ew nefsa ku em bêjin mutmeîn bûye, îca çi? Irci'î îlâ rabbiki radiyeten merdiyye. Qayîlbûyî û qayîlkirî li Xwedayê xwe vegere. Yanî em bêjin tu jê razî ew jî ji te razî vegere. Dî malûm e ku Rebbê Rebbê alemê ji însana razî be. Çi şerefeke mezin, çi qedrekî bilind e ku Rebbê me ji me razî be û em jî Rebbê xwe razî bin. Yanî malûm e razîbûna Rebbê me ji me bi emelê me ye. Yanî îro mesela kengî Rabbê me ji me razî bibe? Dema ku em li gor razîbûna wî bitevgerin. Îro yanî çi hukmê ku Rabbê alemê ji me re ferz kir em jê razî bûn. Derheqê mala me de, malbata me de, ezbata me de, şixulê me, karê me, danûstandina me, cîrantiya me, em bêjin mesûliyeta me, temamê çişta de eger em ji Rabbê xwe em ji Rabbê xwe em razî bin. Yani em wî bikine em ji xwe razî bikin Rabbê xwe. Îdî malûm e tu di meyzênê şixulna de em li gor razîbûna Xweda em ditevgerin şixul nedî de em nagerin. Nexêr di temamê heyat û jiyana xwe de însan em bêjin ji Rabbê xwe ji xwe razî bike. Îdî malûm e îro însan dixwazin ku însana ji xwe razî bikin. Ji bo razîbûna însana Xwedayê xwe ji xwe dixeyidînin. Ji bo razîbûna însana Xwedayê xwe ji xwe dixeyidînin. Bere bere felan ji min razî be, bere felan ji min razî be. Piştî ku Rebbê alemê ji te nerazî bû, dinya alem ji tev ji te razî be çi ye? Yani tev ji te razî be çi ye? Lazim e tu Rebbê xwe ji xwe re razî bikî. Rebbê te ji te razî be. Rebbê alemê ji kî razî ye? Ew însanê ku di heyata xwe de, di tevgera xwe de Xwe li gor qanûn û esasê Rebbê Alemê diedilîne, Rebbê Alemê ji wî razî ye. Îdî ewan însanê ku bi vî şekilî ne, Rebbê Alemê ji wan razî ye, ew jî ew ê ji Rebbê xwe razî bibin bi çi jî? Ku Rebbê Alemê wan dixe cenneta xwe de. Ji xwe ayeta pê re dibêje, Fedxulî fî îbadî wedxulî cennetî. Îdî vêca têkeve nav bendeyên min, têkeve cenneta min. Fedxulî fî îbadî, bikeve nav îbadê min, evdê min. Malûm e evdîtî şerefeke herî mezin û bilind ew e ku însan ji Rebbê alemê bibe evd. Teyî dema ku em em dişehedînin, em bêjin eşhedû en la îlahe îllallah û eşhedû enne Muhammeden ebduhu we resûluhu. Ez şahidê wî didim ku Muhammed aleyhisselam evdê wî û pêxember wî. Evd beriya pêxembertiyê tê. Pêşî Rabbê Alemê dibêje evdê wî. Dîsa Sûrê Îsra de Rabbê Alemê dibêje Subhanellezî esra bi ebdihi leylen minel mescidil haram ilel mescidil aqsa. Dibêje Rabbê Alemê dibêje evdê xwe, ebdî, kam bêje ebdehu. Yanî evdê wî na kî evdê Rebbê alemê got evdê xwe, ebdehu, evdê xwe, em bêjin Mescid Heram bire Mescid Aqsayê. Di vir de nabêje pêxemberê min, navê wî nabêje. Yanî ev gotina Rebbê alemê gotiye evdê min, yanî ji bo pêxemberê xwe de selam, yanî got Rebbê alemê ew qaşê hez dike, tê manê ku ev nakê qedr û qîmetekî mezin û bilind e ku Rebbê alemê yanî ev navê han ji pêxemberê xwe kiriye. Ha êdî eger em ji Rebbê xwe re bibine ebd û Rebbê alem bêje evdê min çi şerefeke mezin e. Fedxulî fî îbadî û bikeve nav ebdê min de. Malûm e ebdê wî jî kî ne ê Rebbê alemê? Ew ebdê wî salih in, ebdê wî qenc in ê ku em bêjin emelê salih dikin. Ji xwe Rebbê alemê di sûrê Enkebût ayeta neha de jî gotiye, Estaizu billah, Wellezîne amenû we amilû's-salîhatî. Ewan kesê ku îman anîne emelê salih kirine, Lenudxilennehum fis-salihîn. Em ê misoger, muheqqeq, em ê wan bixe nav însanê salih de. Îdî yanî ewan ebdê bikeve nav ebdê min de got Rebbê Alemê got, Fedxulî fî îbadî yanî bikeve nav ebdê min de. Îca însan çawa dikeve nav ebdê Xwedê, îbadê Xwedê? Îbadê Xwedê me însanê salih e malûm e. Ha wellezîne amenû we amilû's-salîhatî Ewan kesê ku îman anîne û emelê salih kirine lenudxîlennehum fî's-salihîn Rebbê alem ê wan bixe em bêjin nav saliha bixin û bixe cenneta xwe de. Îdî malûm e yanî di vir de malûm e dema em lefzê ayetê dimeyîzin ayet emr e. Fedxulî bikeve. Ev emr e, emrê hazir e. Udxul, udxula, udxulu, udxulî. Yani bikeve. Yanî bikeve nav evdê min emr e. Yani di vir de malûm e ev peyvike han li gor zimanê erebî yani ev xîtaba hanekê emr e lê belê bi mana îxbarî ye. Yanî bi lefz bi lefzê xwe emr e lê bi mana xwe îxbarî ye. Yanî çawa? Yanî her wekî Rebbê Alemê bêje, yanî ey ew kes ew kesê ku yanî bêguman ew kes kesê ku nefsa wî mutmeîn bûye û vegeriyaye bal xwe da, bal xwe da, ha ew însan ew ê Rebbê Alemê ji wî re bêje bikeve cenneta min. Rebbê Alemê bêje bikeve cenneta min. Îdî bêje ya eyyuhen nefsul mutmaînne îrciî îlâ rabbikî radiyeten merdiyye fedxulî fî îbadî wedxulî cennetî. Ey ew nefsa ku mutmaîn bûye, ji te re bêjim, bêje Rebbê Alemîn bê qayîlbûyî qayîlkirî li Xwedayê xwe vegere. Malûm ev vegerandin jî yanî wisa yanî temsîlî ye haşa ne ku em bêjin yanî ji cîkî were bar Rebbê xwe, mekan Rebbê Alemîn mekan munezzeh e. Yani ev nakê temsîlî yani weke bêje vegere tê vegerî weke teswîrekî ev nakê yani malûm e yani ciyê ciyê em bêjin ebedî bal Rebbê me ve ye. Ev dinya ha nekê ne dinya ne warê me ye ne welatê me ye em ê rojekî vegerine bal Rebbê xwe ve. Îdî ey ew ew nefsa ku em bêjin qayîlbûyî û qayîlkirî li Xwedayê xwe vegere. Îcar dema ku li Xwedayê xwe vegeriya, dibêje tê bikevî bikeve nav îbadê min, bikeve cenneta min. Rebbê alemê dibêje bikeve cenneta min de ewan însanê ku bi vî şekilî Xweda ji wan razî bûye, bi emelê qenc we dixe nav ebdê xwe yî salih û wan teveka dixe cenneta xwe de. Rebbê Alemê me jî bigerîne ji wan însanê salih, me jî heşra me digel wan bike, me jî tevî wanekê bixe cenneta xwe de înşallah me û we temaşevanên hêja guhdarên ezîz înşallah. Gelê temaşevanên hêja û guhdarên ezîz em dîsa hatine dawiya bernameya xwe heta bernameyeke din bi hev re bin. Bimînin di xweşî de emanetê Xweda bin. Em ji we hêviya dua dikin. Esselamu aleykum werehmetullahi weberekatuh.